Heyranên TRT Kurdiyê silav û rêz bînerên ez û hêjan bi xêr hatin bernameya dawiya heftê. Sibeha we, roja we, dawiya hefteya xêr û xweşî û şahî û coşî be. Ji xwe em ji bo dawiya hefta we xweştir û baştir derbas be pêşberên we ne. Pêşî em ê spasiya xwe orkestra xwe hêja bikin. Stranbêj Zelal Yêler deng û dilê te sax be, mala te ava. Muzîkçenê me Burak Aygün Alican Koçer Sayim Erten mala we ava, dest û dilê we sax be. Bînerên ezîz di vê bernameyê de her hefte em li ser rengên jiyanê li ser mijareke di nav jiyana me de disekinin. Mijara me îro yê li ser guherîna têkiliyên malbatê û li ser zaroka bandora dê û bavan em ê îro berfirehî li ser vê mijarê bisekinin û biaxivin. Ger hûn jî dixwazin li ser vê mijarê fikir, raman an pirsê xwe ji me bipirsin dikarin bi rêya WhatsAppê me re mesaj û peyamê xwe bişînin. Numara WhatsAppa me 0505 657 53 62 Biborin ez dîsa dubare bikim 0506 657 53 62. Niha li gel min mêvaneke gelek qedirbilind û hêja heye bi destûriya we ez ê bizvirim mêvanê xwe û şêwirmendê derûnasiyê Enver Tüpek. Mamoste tu ser çava ser sere hatî. Çavê neyşe gelek spas dikim ji bo naskirina he. Gelek spas dikim ji ber hatina te mamoste bi rastî jî ez gelek kêfxweş bûm. Gelek spas. Ji ber ku te hem hemşeriyê min î hem jî qada yanî qada xwe de gelek serkeftî yî. Tu here bî. Mala te ava. Mamoste îro beriya ku em dest bi bernameyê bikin mijarê bikin îro wekî ku tu zanî ezmûneke gelek girîng heye ji bo xwendekara îro niha ez bawer im hê di ezmûnê de ne YKS heye û ewna di ezmûnê de kelecan in dê û bavê wan jî li derve. Erê. Li ser vê mijarê pêşniyarê we gotinê we çi ne mamoste em pêşê wiha dest pê kin. Ez vê jî bêjim em serkeftin hemû xwendekara jî dixwazin înşallah tişta ku dilê wan dixwazin yê wisa jî biqewime yê ser jî bikevin. Kerem kin. İnşallah gumana me jî ew e. Ber derên dibistana de dê û bav benda zarokan in yê xêlekî derkevin. Bi rastî jî eva ezmûna ezmûna zaroka tê xuyanê ama ezmûna dê bava ye jî. Dê bav gelek zehmetî kişandin. Aboriya wana jî xerab bû. Derûniya wan jî xerab bû. Derûniya wana jî xerab bû. Çunkî civakê de her tişt didine ber çavê me, mukayese jî dikin. Çunkî serkevin yê bêjin em serkeftî bûn. Belê. Qaşo yani ew serkeftina zarokan ya wan e jî. Wisa dibînin. Wisa dibînin. Salan em wisa dibînin. Mamosta tiştekî baş e an ne baş e? Ez tiştek ne baş dibînim. Belê. Zaroka jî stresekî mezin ji bo hayî ser zaroka jî heye. Tiştek hat bîra min, zarokekî ez jê re heypeyvîmê çê dikir, min re got gelo sinav biqede ez tiştekî ne baş bînim, dê bavê min min hez bikin. Yanî ev xwe girîngiyê dine wî ezmûnê mamoste. Heye, zarokek dinê jî dibistanekî navdar hebû, 2% hildira. Belê. Erê 2% Yani rêjeya wî 2% bû belê. Kêm nîne ya. 100 merivî Gelek baş e. 98 derbas dibî tê wira. Belê. Got bavê min xeyidî du hefte min re xeber neda. Ji ber çi mamoste? Çunkî eva aîdî te nebû te serê me berjêr kir. Bak lê binêre 100 merivî Du kes 98 tu derbas dikî Ketî rêjeya dudiya caka jî ew dê bav wî rêjeyî qebûl nake. Ji bo havê ez tiştekî bêjim. Yanî çunkî dê bav me temaşe dikin em tiştekî bidin ber wana. Aslında ezmûn xelas dibe ezmûn xelas nabe. Nû dest pê dike. Nû dest pê dike. Nû dest pê dike. Çunkî zarok bi rastî jî stres û xema zaroka dikişîne ev e zane. Piştî ezmûnê çi were serî min. Ez hinek îstatîstîk bidim. Kerem kir mamoste. Îsal ketina ezmûnê zar kêm ketin. Sala dinê 3 milyona zêdetir însan ket vê ezmûnê. Îsal 2 milyon nîv. Sara yekemîn yani vê ezmûnê de milyone zarok beşdar bûne. Belê yê nû ku dest dikevine vê ezmûnê milyonek kes. Milyonek. Milyon nîv jî yê ku du car sê car dikevine ezmûnê. Ketine ezmûnê. Ê tabî viran behsa serkeftinê bikin. Çunkî vira tiştek derdikeve holê dibêjin zarokên serkeftî yê binketî. Ê tam zarokên serkeftî sedî em 30 qebûl bikin, 70% em ê çi bikin? Em serkeftî pêştiya em dikin, çepik dikin, tamam baş e. Pîroz jî dikin. Pîroz jî dikin. Em 70% çi bikin? Ji bo havî ez behsa serkeftinê bikim. Yani serkeftin çi ye? Ev serkeftin çima derûniya însana xera dike? Em peşkek qalayî bikim. Kerem kin mamoste. Ji bo min serkeftin ev e. Tu cîkî dest pê dikî heta cîkî tînî navberayê de te çi qedande serkeftin ev e. Belê. Ama dema niha rêjeyek didine me ra tu te wira vî pîvanî te baz da. Helal be te re. Te baz neda, tu serkeftî nînî. Peki eva bandorekî ça ser zaroka dike? Bandorekî mezin dike yanî. Lê binêrin ê em însanekî çar aliye de dinirxînin. Çar aliye de. Civaka me bi senê akademîk yani dibistan jî sane. Dibêjin aliyê akademîk. Sê hew alî ma. Aliyê dinê, aliyê derûnî, aliyê civakî, aliyê fîzîkî. Lê binêrin. Çar alî. Em diçine ser bijişka, ser doktora, ser endezyara, mîmara, ser nê navbilind. Carna em lê dinêrin te re nikare bêje merheba. Hin qada da kêmasiyê wan hene. Belê. Em rexne nakin. Nexêr. Em dinirxînin. Belê. Dinirxînin. Ya yan jî merivê serkeftî tirnax em bêjin. Nikare bedena xwe binêre. Biparêze û qatê xwe be. Hê hê pêwîstiyê diyayî heye. Hatiye 30 salî pêwîstiyê diyayî heye. Vê vê haya ez tiştek bêjim. Serkeftin gerek em nêrîna xwe nî serkeftinê biguherînin. Em çar aliya da pêş ve diçin, geç dibin. Em dibistana de jî vî kêmasiyê dibînin. Bi tenê akademîk têr nake. Aliyê dinî jî gerî ki em bidin pêş zaroka pêş xwe. Yanî mamoste dibêjî çar ling e. Erê. Yanî ne bes e lingek tenê pêş ve biçe. Bira her çar jî normal bin ew jî serkeftinek e. Ew jî serkeftinekî mezin e. Belê yanî yek pêş de çe sê jî pêş de ku neçe ewa têkçûyîn e binketin e. Belê. Em jê re çi dibêjin? Jiyanê de em jiyanê de ezmûna jiyanê de kê ser piya maye? Yê bingehîn ev e. Yanî ezmûna jiyanê ezmûna akademîk pêştir e. Xwe gorî xwezayî jî ew e mamoste. Ez jî sadiq Yê ku jiyanê bisekine, bibîne û were cihekî. Erê. Yanî her çiqas ku em bêjin em pêş ve çûne lê belê dîza fikir, raman, qanûn, rêbaz giş wek yê xwezayî dimeşe mamoste. Yê xwezayî, yê cîhanî, cîhanî ye yanî. Belê belê yê cîhanî. Deh zarokê min hene. Ez hez dikim bira ser piyê xwe bisekinin, karekî çi dilî wî hebe wî bike, ez bavekî serbilind dibim. Tiştek daha qalayî bikim, yê êvarê belkî nûçeya de derkeve, zarokekî derxin, bêjin eva tengasîkî mezin de hatiye ser ketiye. Dê bav jî bizvire bêje bix zarê xelqê ça pêş ketine. Xwe ev zarê xelqê bûne bela serê min. Zarê xelqê. Yani wî mînakê gelek dane min jî zarê xelqê zot qurbana zarê xelqê ver dawê de. Nizim ev zarê xelqê kî ne mamoste? Zarê xelqê caka em in. Zarê xelqê jî em in. Ê wê çaxê jî qiyas me re yanî mukayese kirin me re zehf dihişîne. Tiştek dan bêjin ez dê bava jî fehm dikim. Yanî bi xêleke me guhertina bingeha malbatê me xeber din em derdê xwe bêjin jê re dibêjin regulasyon. Em ê regulasyonekî baş jî bikin. Lê belê tiştek tê bîra min ev qutiya Pandorayê heye. Wey te bîstiye belkî qundura qutiya Pandorekî xweşa min diçe. Li vir de peyvek heye. Pandora qutîkî lê emanet dikin. Eva Yunan mîtolojiya Yunana ye. Qutiyê xwe şaş dike qutiyê vedike. Yan meraqa xin nahêle zeft nake qutî vedibe. Hêstên me, evîndara me, şervantiya me, her tiştên qenc xerab gi direvin. Heta tê dihese qutiyê digire. Tê de tiştek tenê dimîne. Tiştek balkêş. Hêvî. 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 Qutiyê de bi tenê hêvî heye, bi bawer bike vê jiyanê de em dijîn ya bêhnê hildirin ya em ji bo hêviyê temê jiyanê hildirin. Bes armanc hêvî maye. Hêvî yê maye. Ew jî nebe mamoste nayê kişandin. Tabî nabe ez dê û bava rica dikim, mamosteya jî rica dikim hêviyê zaroka neşkînin. Mamoste gelek tiştekî baş hêviyê pekî zarok vî hêviyê fehm dikin yan na. Yani ew hêvî bingehiya wî hêviyê çiqas heye. Ez yani mînak bidim û medya civakî de ana televizyon yekî dibîne em bêjin futbolîst e. Erê. Dibe ez me futbolîst e belê ew hunera em bêjin ew teknîka lê tune. Tu dikarî bêjî vî wele pey hêviyê xwe here. Nikare yani diyar e eşkere ye jî ku nikare pêş ve biçe. Erê. Dîsa jî meriv yani pêşeroja wî teslîmê destê wî bike çiqa rast e çiqa dirust e. Baweriya min tune bûye ez nedatim vira. Belê. Haqa pesnê bidine min. Belê. Merî heta cîkî dibî paşê dibêjî eva jîrbûna min de tund e. Însan xwe dibîne. Neynika însan em dibêjin de însanê din ne. Aslında bihêlin bira hêvî bike. Belê. Biryara xwe jî xwe bide ya. Tiştek zor nîne. Bira bira ser bixebite. Paşê bêje eva kara aîdî min nîne. Mamoste ew çewî gelek derfet jî direvin. Tamam. Yani ew jî heye. Mesela em bêjin temenê xwendinê heye. Erê. Mesela tu nikarî 30 salî şûnda dîza belê yê ku kirine hene. Erê. Em nabêjin na. Yani heya meriv hebe meriv dikare bi ser bikeve. Lê belê meriv nikare bêje bi giştî wisa ne. Yani tu yekî 30 salî bigrî bêjî de nû dest bi xwendinê bike jê re gelek zehmet e. Zehmet e. Yani Li vî welatê me de jî gelek gelek zehmet e û zewac ser dibe bar, aborî ser dibe bar, gelek zehmetî dibîne. Lê belê ku meriv hişyar bike 15 16 salî yanî eva nikare vî karî bike. Yanî ber çavê jî eşkere ye jî. Gelek kes jî hene mamosta dikarin bikin û kes jî çawa bêjim destekê nadê. Rast e ew jî wisa çi. Ew jî heye. Lê belê yê ku nikaribin bikin jî eşkere ne dibê wî dibê bira ew trên nerave mamoste. Qebûl dikim. Tiştekî rast e jî. Dibistan çima heye? Hevaltî lîstik çima heye? Zarok lîstoka de xwe nas dikin. Ê em ê xêlekî helwesta dê û bava bikin. Dê bav nahêlin kî? Ya jî dibistan nahêle kî zarok xwe fehm bike, xwe nas bike. Em loma derûnnas çima dibêjin? Karê me xwe naskirin. Xwe naskirin. Xwe naskirin. Karê me xwe naskirin e. Em sadece ser vî hayî maaş distînin. Em dibêjin xwe nas bike. Erê xwe nas bike. Xwe naskirin behsa Maslowê me xêlekî bikin. Xwe naskirin tiştekî zaf cuda girîng e. Ez behsa tiştekî daha bikim. Tiştek bînin bîraxin, temaşevan bira bînin bîraxin. Darek li vir e. Darekî sêvê bidin. Ajal jî ber sekinîne. Em ajala re dibêjin derkevin darê. Kîjan ajal heye? Mer heye, kosî heye, kêvrîşk heye, xezal heye, çivîk heye, piling heye. Tu vana re dibêjin her her sî em em ki êşîtin. Belê em Ev ezmûn e. Belê. Ezmûn e derkeve. Ya mer çivîk va yek in. Nexêr. Mer nikare derkeve. Dar dikare ama qasî çivîkî nikare. Belê. Piling daha zû derdikeve. Kosî daha zor derdikeve. Gerekî em cudatiya zaroka jî qebûl bikin. Her zarok jî eynî nîne. Em jî qebûl bikin dilê me jî sar dibe. Pêşî qebûlkirin watedar e. Mamosta ev tê wî manê dê û bav zarokê xwe nas nakin. Rastî jî yan jî îmaj em jê re dibêjin îmaj. Em ê xêlekî behsa wî bikin. Îmaja mêjiyê me de daha hê daha zarok neketiye zikê dayikê ewa îmaja me re zehf dihişîne. Dibêje bira zaroka min vî qaydê me behsa wî bikin xêlekî. Pêşê de yanî dibê û qalibek xwe re amade kiriye. Erê. Erê. Dibê ev zarok bikeve vî qalibê gorê wî jî perwerde dike. Yani ji bo wî ne girîng e daxwaza zarokî wî hêviyê wî ne girîng e. Ji xwe ev tengasîkî gelek mezin e ji ber wê yekê ji mamosta ku meriv diçe ber dibistana û gava ku ça zarok dibistana dertên û te hew dê diçine qurs mirsa. Bi xwe neçike dayika wî dilê wî dama yan da bavê wî. Erê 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 erê. Dibê tiştê ku ez newime bira zarokê min bibe. Qala wana bikin. Keşkekî berfireh bikin. Çünkü me goye em ê regulasyonekî mezin bikin yanî. Mamoste ez qala tiştekî daha bikim. Kerem kin. Îzna te hebe. Estağfurullah. Niga îro ber dere dibistana de disekinin dê bav nifşî me ne. Belê. Belkî me beşkek me mestinin. Yani çil û ser çilî. Em war bêjin. Çil ser çilî ne. Belê ser çilî. Ber dîrî ne. Ewna 95 da min tiştekî amade kir. Min got ewna Enqerê de 95 da zarokek çi qaydî dijî? 2026 de zarokek çi qaydî dijî? Em binêrin guhertinekî mezin çêbiye an jî nebiye. Belê. Beşkî xeber didin. Kerem kin. Ninga hinek îstatîstîk ez bidim. Belê. Pêşiyê eva guhertina ser çi guhertiye em beşkî qalayî bikin. Nêrina min ev e cîhanê de du heb bûyerên mezin hat serê me. Ez dibêjim bûyerên herî mezin şerê ser sar jê re dibêjin soğuk savaş. Qediya. Nod û yeka de qediya dewletek yanî piştgiriyayî têk çû yek jî serket. Nirxê wî jî cîhanê bela bû. Kîjan nirx? Bazarên serbest, kesayetî pêş ket. Liberalizm. Erê pêş ket, pêş ket. Yê dudiya jî înternet ket ber pîşiya me. Em ketin înternetê, dema înternetê. Dema înternetê, em bêjin heyama dijital. Em ketin demekî nû. Demekî nû. Par İspanya û Portekîzê elektrîk qut bû. Jiyan ravestiya. Belê ravestiya. Em bê înternetê artık nikarin bimeşin yani. Mamoste dî hemû sazî hemû karê me li ser înternetê. Erê. Eva çend sala tu neçû saziya te fatura ranezandiye mamoste? Zova ye. Yani deh sala ku kes naçe dî sazî. Sevkatî zeh mezin cîhad ama. Belê belê. Beramber jî hev jî tengasî jî jê re. Rîskê wî jî mezin. Rîskê jî hene. Ez dibêjim eva du xala însana guhert. Tiştek dibêjin eva hezar salan e nifşên berê nifşên nû dibêje xerabî ye. Bavê me jî û ez bawer im bavê wî jî wî re digot xerabî ye. Bawer Ew jî min re yê bê xerabî ye û ez jî lewê xwe re yanî zarokê xwe re ez dibêjim xerabî ye. Lê ema tiştek nû heye. Belê. Bi rastî jî vê carê tiştek nû pêşiya me ye. Rast xerab be. Rastî jî Diguhere em nebêjin xerab be diguhere. Diguhere. Belê xerabûn. Qenc xerabûn. Belê. Tiştek din ye. Belê belê Ama bi rastî yekem car tiştekî cudatî ket jiyana me. Aydî jî hat ya yapay zeka jî hat. Ev jî beramberî ser zaroka dê û bava tesîrekî mezin dike. Ez hinek îstatîstîk bidim. Kerem kin. Erê. Enqerê 2095 da 300 hezar erebe hebû. Vê gavê 3 milyon erebe heye. Sedî hezar zêde bûye mamoste. Deh qat em Deh qat. Belê sedî hezar. Yê duduya gunda da 95 sedî 35 niştecî Belê. bicih bûn. Belê. Ninga sedî heft. Gund vala bûn. Belê gund re kes nebe. Eva her derê ne bes Enqere. Dünya pişkî. Belê belê giş wisa bûye. Peki bajara da bajaroka da çiqar meriv dijî? 93. İnsan artık giketin bajar. Bajar, bajarê mezin in. Bajara mezin da dijîn. Bi tenê malekî da tenê merivê jiyan dikin sedî 20 e. Yani em bêjin û hejmara Tirkiye hêdî ma 90 milyon 90 milyon kes. Nêzîkî 90 ye. Yani 18 milyon kes tenê malekî de dijî. Belê tek malekî de. Belê. İstatistîkî daha cuda bidim. Belê. Dê û bav zarok yani dê zarokek bav zarokek sedî 12 tenê malekî de dijîn. Evna jî bi rastî jî vê civaka me de tengasiyê herî mezin jî evna dikişînin. Tenê dêk, tenêk zarokek, tenêk bav, tenêk zarokek. Yanî hejmarekî gelek zêde. Ê tabî em civakekî pîr jî dibin. Temenên însanên Tirkiyê temenê bîye ortalama 35 salî. Yani em berî me digot em civakekî civan in. Em niga civakekî civan nînin. Pîr dibin. Yani. Û yê hejmara kesa jî dikeve mamoste. Dikeve. Roj bi roj dikeve. Alidandin kêm bû. Belê. Nemsa alidandin gelek kêm bû. Îja her malekî de 95 de 5 meriv dijiya ninga sê meriv. Kêm zêde 5 bû. 5 bû. Nika ninga sê meriv dijî. Yani malbata de jî insan jî kêm bûn. Tabii evna her tiştî guhert. İstatistîkî daha cuda bidim. Xortiya me de Keçkek, kurikek 24 salî, 25 salî ne zecî digotin pey maldamayî. Maldamayî. Yani ev têgeh hebû maldamayî. Usta digot. Belê. Vê gavê malekî de zarokên heta 29 salî dê û bavê xwe re dijî. Belê. Hê zêdetir mamoste gelek zêdetir jî hene yani. Artık kes hez nake bizewice. Belê. Kes hez nake têkiliya însana çêkin em navarokayî bekin. Mamoste em navberek bidin biraz stranek bibêjin hevalê me. Paşê em ê dawiyê li ser yê niha ku ezmûnê derin dê bav çawa tev digerin. Tamam. Tamam. Em ê sêr paşê em ê mijarek kur bikin. Kerem bikin. Bişebizkêşe dixwîne, îmanê ji kal û pîra distîne. Esmer min dîsê tîne, dîlber min dîsê tîne, bişebizkêşe dixîne. Îmanê ji kal û pîra distîne, bi şebizkêşe dixwîne. Îmanê ji kal û pîra distîne. Esmer eman eman eman, dîlber eman delalê eman, çi kulîlka dora çeman. Xelk zewicî lê ez û tu ma. Saet xweş, dest û deng û dilê we sax be mala we ava. Belê mamoste, em dîsa mêwan ser ezmûnê ez dixwazim bi vî pirsê jî mijara ezmûnê dawî bikim û pêş ezmûnê dibê dê û bav yek jî xwendekar çawa tev bigerin Rê û rêbazê wî. Erê, Em minekî erê. wan bibêjin ka Mustafa. Pirsekî gelek balkêş e. Belê. Ez tişek bêjim, ezmûn xelas bû, Belê. hino dê bav pişt zaroka bisekinin. Encam çi dibe bila bibe. Pişt zaroka disekinin. Eva tişek ne baş e. Belê. Piştê disekine. Be, ha, Yanî belê. piştgirî nade. Belê be, ha, bibore. Min Yanî xelet fehm kir. sankî ew ketke ezmûnê, Belê. ew xemgîn e, Ez ew êşiyaye. Çunke rastî jî êşiyaye. Ya dilê yê jî bi rastî jî wisa bîye. Ama ezmûn ezmûna zarokê ye. Ez vê qebûl dikim. Pişt disekine. Ya piştgirî nade. Zarok wî naxwaze. Ha paş va dihêle em wisa bêjin belê. Zarok wî naxwaze. Zarok dibêje rex min bisekine. Hinek bê bav jî pêş disekinin. Şîrove dike, te çima li vê qayedî kiriye, ewa soriya te çima çêk, min te re got hesab bikî, min te re got bixebite. Ya niga mêrik şerekî mezin derketiye. Êdî çi Baş e. Niga gotiye gotina mamostê bike. Mama ya mela. Yê mela. Gotina bike kirina neke. Ez jî dê bavê min zarê min jî du sal berê ket LGS ew sinavê bi rastî jî ji bo min jî gelek zehmet bû. Ji bo te jî ezmûneke gelek dijwar bû. Ezmûneke dijwar bû çunkî tu zewaca xwe te çi tuxum avîtiye we tuxumekî binêre yanî ez mînaka tuxumê jî dinga bidim tov jê re dibêjim tov tuxum xweşa min jî diçe eva mînaka hevalekî te tê te re dibêje Abdullah eva tuxume sala ewil 30 kîlo domates daye tu dibêjî ez jî biçikînim ez jî 30 kîlo domates bistînim ew wisa nabe kî tamam tuxumekî rind e ama Erd guncav e. Belê. Esman gunc, hewa guncav e. Têrbûna avê heye. Şert û mercê wî hewce ye. Hewce ne. Carna tu avê zêde didî nade. Kêm didî nade. Yanî eva tov çiqa xurt be jî quncavbûnekî bêhempa jî lazim e. Her dem ewa domatêza 30 kîlo nade yanî. Carna Du kîlo hildî jî tune bêjî ser çava ser sera. Xwedê xêrê bike. Xwedê çunkî wê demê hişkî hatiye, serma hatiye, dema te tune te binêriye yanî eva tova önemli ye. Pekî me gav dinê goya pişt nesekin, rex bisekinin vesaire em vî qebûl bikin. Pêvajokê sert e. Gelek sert, gelek ji dijwar e. Ez kê vê gotina min bike ez wana pîroz dikim. Zarokê fehm bike, xwe fehm bike, hêsta xwe jî veneşêre, alîkî aramî dê û bav hevdî re biaxivin. Mamoste te got yê ku ana herî kêm 40 salî ku zarokê wan da dikevne ezmûne bi taybet ji ser çiliyê. Ev nifşê me jî. Piraniya wî jî xwendiye. Erê. Yanî herî kêm dibistana navîn qediye, qedandiye. Herî kêm. Belê ez bawer im û sedê 70 80 jî ketine di van ezmûna de. Zanin. Yanî ya ÖSS berê ÖSS ÖYS bû mamoste ketine Çünke em civakekî ezmûnê ne. Belê belê. Yanî ewna wî pêvajoyê jî baş dizanin û wî ezmûnê jî baş dizanin lê belê sebir tebata wan wek yê berê nîne. Qebûl dikim. Ev çima wisa guher yanî wî pêvajoyê bi xwe jî derbas bûye. Erê. Lê belê niha û em na yani nasene. Ez behsa wê bikim. Kerem kin. Pêşiyê behsa du xala bikim. Kerem kin. Tamam. Em me gov gotigo ya dem guherî. Belê. Peki eva guhertina qence xera ye ez ser çîrokekî behsa wê bikim. Jinkekî pîr bînim ber çevixin eva çîrokekî navdar e. Hespekî heye. Hesp her tiştî hesp e. Debara xwe tîne vesaire. Hesp rojekî direve. Diçe çiya. Gundî tên ji rex dibêjin jinka pîr em gelek xemgîn bûn halê te perîşan bû. Te ne çi bikî falan. Jinik yekî zane bûye gotiye qence xera ye nizanim. Gundî çûne. Qederek derbas bûye. Hesp ziviriye. Pişt xwe da jî hespên beyanî dehan hildaniye. Gundî vê carê jî revîn hatine cem ya gotiye çiqa bextewarî. Hespek Yek çû deh hatin. Dehan hat. Belê. Doje qence xera ye nizanim. Gundî şaş metal ceko diçin. Kurekî heye, kurek jî dibêje ez hespê beyanî fêr bikim. Belê. Siyar Kedî bikim. Erê, siyar dibe, dikeve lingê wî gelek ciya dişkê. Baş e. Gundê vê carê tênê, yaw doje tu çiqas bêşans î. Evan hespana bûn bela serê te, kurê te piyê keşt bela bela wî bû. Doje qencê xera ye nizanim. Coka diçin. Paşê şerekî mezin derdikeve, împarator caş dişîne, dibêje zaroka top kin, xorta top kin. Yê ku bikar be be şervan bira giş werin. Leşker tênê gund, gişkî top dikin, dinêrin zarok erdê ye. Ewa dibê kêr nayê. Kêr nayê, zarok erdê dimîne. Vê carê jî gundî têne yaw doje tu merivekî çiqas şanslî yî. Zarokê me giç çûn şer, Yê te ne. zarokê te jî erdê ma. Tu tu serbilind î. Caka dibêje. Qence xera ye ez nizanim. Ez jî vê demê ez nizanim. Qence xera ye. Em hê nav dane. Hê nediyar e. Nediyar e. Di ser vî hayî ez mînakek daha bêjim. Bira hevdî temam bike. Temam bike. Nixon heye serokê Amerîkayê 1972 diya da diçe Çînê serokê Çînê jî wî ek dike pêşniyar dike pêşwazî dike pêşwazî dike rojnamevan dibêjin hûn ser îhtilala Fransıza çi difikirin? Qedera du sal derbas bî. Îhtilala Fransıza 1789 de bîye. Tam nêzîkî 200 sal derbas bîye. Gotiye ser encamê xeberdan hê zû ye. Belê. Hê neqediyaye. Hê neqediye. Bandora wî hê neqediye. Hê neqe bi rastî jî hê bandora îhtilala Fransıza devam dike. Em nizanin ku derê bisekine. Em nav dane yanî. Belê. Dema înternetê jî sane. Dema aîdî jî sane. Hê nû ye. Yani gorî dîrokê hê nû ye. Em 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 xwe jî em xwe jî ez ez jî nifşê xwe jî dibêjim. Em xwe jî hem avantajayê dibînin hem jî kêmasiyayê dibînin. Ez werim ser pirsa te. Belê. Hin xal hene em ser xala em herin. Kerem kin. Erê. Ez re jî dikare Maslowê jî bide. Belê ku ew Maslow hevalê me jî bîne li ser ekranê. Belê mamoste Hûvayê were. Tamam. Demê de dê û bav hin zehmetiya dikişînin. Em peşkî me goya em dê û bavê ninga fehm bikin. Belê. Çi hatiye serê van mêrkana, dayikana? Belê. Vê demê pirsgirêkê herî girîng aborî ye. Aborî dê û bava zehmetîkî mezin dide kişandinê. Aborî çima girîng e? Çunkî her tişt ser aboriyê girêdayî ye. Rast e mamoste. Me peşkekî lêkolîn kir, Tirkiyeyê de 22 milyon zêdetir însan dibêjin asgarî ücret jiyana xwe devam dike. Lê ama dema înternetê de her tişt her kes diçe betlanê. Belê. Tişta dixwazin. Mesela îro Ger û geştiyariyê. Her tiştî dixwazin. Îro eyda Belê mamoste hevalê me anîn li ser ekranê. Gelek spas. Belê rabîdê. Vê eydê de ez yekem car neçûm betlanê. Belê. Enqere vala bû. Gelekî ji xweş bû. Me westa xwe jî dayniya. İnsan sanki malê de nikarin bisekinin. Îk. Yê herin tevgerekî bikin. Em gi ketine tevgerekî mezin. Ê mamosta ji ber ku dê û bav jî dixebtin, piranî jî dixebtin, ji bo wan ev betlane dema gerê ye, wer dibînin. Wekî din derfetê wan zêde tune. Ez qebûl dikim. Ji perê te tune. Pere tune be tu mala xwe de bisene. Rastiya te ev nîne. Yani rastiya te ev nîne. Ew berdêriye dibistanê disekinin ewna jî wê xemgîniyê stresekî mezin ser heye. Cêwayî tijî be, aboriyayê rind e, Dibistanên taybet hene bê xemî here bide. Rast. Yani aborî tiştek zaf girîng e. Her tiştê diyar dike mamoste. Maslow jî sa dibêje. Me loma min got heval bira Maslow vekir. Belê na li ser ekranê. Pêdiviyên fîzyolojîk û evlehiyê xala yekemîn xala duduya behsa vî dike. Merivekî zikex têr nekir avahîkî de nejî Tenduristiyê ne rind e, nikare derkeve xala duyemîn, xala sêyemîn, xala çaremîn, xala Te pêş va biçe wisa bêjim ez geşedanî nêvî de dimîne. Çunkî pêwîstîkî mecbûr e yani eva nebe jiyan naherike. Ev çû yê yê duduya dem kêm bû. Deme însana tune. Min got ya Enqerê 300 hezar erebe heye û vê gavê 3 milyon erebe heye. Ez ê niga li vir derkevim heta malê saet nîvekî trafîkê de bimînim. Dem qediya. Belê. Dem têra me nake. Rast. Mîta berê nîne. Berê çi qaydî bû? Bav saet pênca şeşe de tarî dibû dihat malê. Zarok jî dihatin malê. Înternet tune bû. Tişte tune bû. Tev nan dixwarin. Sayne? Belê. Televizyon du sê hewik bûn. Belê. Wê televizyonê vedikirin. Roja xwe wisa derbas dikir mamoste. Sivik bû. Belê. Ane gorî vê demê sivik bû. Gelek sivik bû. Eva jî. Aliyê derûnî de gelek sivik bû mamoste. Aliyê stresê de gelek sivik bû. Sivik bû. Belê. Gorî wan jî, gorî şert û mercê wan zehmetiyên wan jî hebûn. Hebûn. Belê. Ez nebêjim dewra berê o şaristanî bû ez tiştekî sa nabêjim. Ama ya rastîkî mezin heye. Belê. Vê demê de. Aliyê stres û derûniyê mamoste Gelek sivik bû. Belê. Gelek zêde. Bi rastî jî ez ê nigar vira derkevim keça min çar salî ye. Belê. Îro daviya sonê te ya. Belê. Yani. Daviya heftê. Erê. Ez ê keşkî bibim kuaförê. Çar salî ye. Mamoste gotiye bibe çar kuaförê. Kin cê re standine. Em ê herin cîkî taybet. Rûnin. Yani dem dem têr nake. Bi her tişî mîtah sahnekî her kes pêşbazî dike. Rast. Jiyana me bîye sahnekî. Em hinekî gorî medya civakî dijîn mixabin ez jî vî dibînim mamoste. Sankî îro bak îro keçika mezin e. Keçika min ê çar salî îro îro sankî her dawetekî mezin. Ê çunkî eva ha caka bêjim aborî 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 gelek girîng e. Evî me Belê. Baş bû. Gelek baş bû. Em derbasî yê sisiya jî em zaroka rexne dikin em jî sanin. Em girêdayê ekranê ne. Du êvarê ez carekî bîna min teng bû me ekranê vekir. Min got ez deh deqe binêrim yani çi nûçe çi hene. Min serek bilind kir saet nîvek derbas bûye. Mixabin. Erê em zaroka re dibêjin em jî rol model Heman tiştê em dikin. Em jî dikin. Belê. Yani ama çikî zaf xweş e. Tu vedikî algoritmakî îsa xweş heye kî. Û te dîl digire mamoste. Dîl digire. Tu nikarî dev jê berdî. Mixabin em ana gelek me bername çêkirine gelek û mamoste û bijîşk em bêjin hatine li vir. Cara ewil gotine bira û ekrana dûr kevin zarok. Hem ji bo tenduristiya wan, hem ji bo derûniya wan, hem ji bo dibistana wan yani gelek tişta dixe dibe tengasî. Lê belê mijara girîng ev e rol modelê wan dê û bav yan jî mamosteyê wan yan jî der dor kê dibînin ji wan mestir ew e. Ew na jî heman tiştî dikin em ser xwe jî em xwe jî rexne bikin mamoste. Belê em xwe jî rexne bikin û em jî hinekî zêde zemanê xwe li ser wî Medya civakî xerc dikin mixabin. Derbas dikin. Mixabin. Derbas dikin. Yê çara ser derûniya zaroka de agahiyên nû tênê. Temaşe dike Instagramê. Dibêje zaroka vî qaydî xwiyî bikin, ev agahî nû hatiye. Zextekî mezin dide ser dê û bava jî. Dê û bav dibêjin gelo min tiştek baş kir, tiştek xera kir, ez dêyekî bavekî baş im. Evî dike. Yê yê pêncemîn jî qiyasekî mehkem heye. Înternetê vedike, Instagramê dinêre, zarokekî xweşik, zimanekî xweş, kincên delal xwe kiriye, dinêre zaroka xwe dinêre, zarokê dinêre, dilê diêşe. Vê carê jî qebûlkirin malbata de kêm bû. Mukayesekirin gelek zêde ye. Berawirdkirin mamoste em jî karşılaştırma. Berawirdkirin belê. Mesela vîdeoyek heye belkî te jî temaşe kiriye. Çar pênc civan rûdin yek telefonê derdixe. Pêşê kes hevdî re mijûl nabe. Xeberdan tune. Derdikeve her kes dikene. Dadimirîne caka her kes disekine. Disekine. Dema eva dema demekî sexte ye jî. Belê rûpoş em bêjin maske mamosta her kes li ber hem yani em çi pêşberî kamerayê û kesayeteke din ye pişt kamerayê kesayetek din ye. Tiştekî zaf girîng nîne. Gelek girîng. Yani tama demê jî direvînî. Yan jî diçin betlanê vêne parve dikin. Yê temaşe dikin dizvire malê dinêre ya duje mêrê min ya jî jinê min çima qaydî vana nîne. Ev jî stresekî mezin dide navbera malbatê de dide. Devam bikim. Kerem ke kerem. Erê. Xala şeşemîn ser perwerdeya zaroka reqabetekî gelek mezin heye. Gelo zarokî bişînim kîjan dibistanê? Kîjan qurs heye? Kîjan mamoste baş e? Kîjan dibistan baş e? Yani kîjan şert û mercî baş e? Bi rastî wisa bi kûrahî difikirin mamoste. Erê. Û xilamokê tene du zarokê min jî heye heman tengasî em jî dikişînin û her tiştî difikirin. Dê bi taybetî jî mamoste dê. Dê jî gelek daha Bi taybetî dê mamoste. Ser dêya daha Belê belê yani bila ev gotinê te Tabii. İnşallah çi ciyê xwe mamoste. Yani insan ez maf jî didim insana. Heq heqin yani. Nav dane rêkî jî nikane xwe re vejîrin. Çünkü issa gelek zêde imkan hene kî. Alternatif jî pir in. Pir in. Mesela 95 da Dibistanên taybet sedî yekî kêmtir bû. Niga Enqerê binêre her der dibistanên taybet in. Em dikarin bijî her qadê heye, her taxê jî heye, her taxê. Her taxê jî heye. Belê. Hem tiştek baş e, Belê. hem jî tiştekî stres didin. Xala heftemîn xema evlehî yê. Di nûçeya vedkî dibêjin enflasyon zêde bûye, şer derketiye, du hev dewlet hevdî xistine, nizam zarokekî parkê kuştine, birîndar kirine, kêr kirine, hişbirîn, maddeyên kîmyewî, hişbirî. Yanî em bêjin nûçeyên neyînî. Gelek gelek zêde. Ev algorîtma jî berê berê zaroktiya me de pişt meheleya me taxê de tiştek dibû me sê meh şûnda dibîst. Ê niga senî ne kî? Hê bûyer dewam dike tu dibihîsî. Hê bûyer neqediye. Belê, zindî temaşe dikî. Ev jî ser evlehiyê dê û bava xemekî mezin dide. Rast. Metirsikî mezin ser wan çêdibe. Mesela ev bûyerê Maraşê jî îsa bû. Belê. Binêrin gel rawû ser piya yê werin serê me jî, zarokê me jî. Yani însan evlehiyê dane ber ber çavê xwe sanki her der pirsgirêkên mezin hene ê ew jî dê bava stresekî mezin dide. Xala heştemîn malbat guherî. Em hatin mamoste. Erê. Li ser mijara me yê esasî. Erê. Em bêjin me sê jî me got guherîna malbat. Erê. Têkilî jî guherî. Erê tê guherî. Îca em ê kûrayî li ser vî bi ser mamoste. Çima guherîn? Çi cuda bû? Yanî çi guherî ku malbat jî guherî? Tiştekî erênî ye yan neyînî ye? Gorî yê berê. Mamoste ez ê deh pirsa carekê te bibêjim ji bo te be. Yanî lêv û tevgerên malbatên berê yên niha em hinekî berawardê hev bikin. Erê em bikin. Kêmasî û zêdehî çi be? Tamam. Kerem kin mamoste. Mamoste peyvek heye dibêjin xwîkirina zarokekî gundek lazim e. Belê. Rast e. Rast e. Yanî. Bi rastî jî rast e. Bi tenê dê bav têr nake. Nexêr. Zaroktiya me bîne pêşiya xwe. Zaroktiya me dapîr bapîr hebûn. Belê. Xal, met, Cîran. Hatî, cînar. Çi bêjî? Mamoste. Mamoste. Her Belê, kes. belê, belê. Ja der dorê me. Gelek kes hebûn. Gelek kes hebûn û xwe jî dilsax bûn. Belê. Me re şîret dikirin. Law riya te ev e. Tu şaş î. Mesela bav carna tiştek nedigot ap ap digot. Met digot. Cîran digotin. Cînar digotin. Yanî mamosteyê te digotine te. Erê. Ên ha jî dibêjin bi rastî jî merivana bêje. Tê cem kêm bû. Belê kêm bû. Kêm bû. Mesela ez xwe bînim ser ser xwe. Zarokê min mehane meta xwe, xatiya xwe nedîtiye. Çunke em ketin bajara bela bûn. Mixabin. Em bîriya hevdî jî dikin. Mixabin. Xwezila. Dem jî tune. Dem jî tune. Dem jî tune. Derfet jî tune. Tune. Eva tiştekî girîng e. Eva gunda lazim e ama gund tune. Belê. Gund çû. Mamosta berê belê gunda de bû lê belê taxa de jî ev yanî çand hebû. Yani bi serê gunda nabê. Na belê. Mîta gundekî ya. Belê belê taxa de jî ev hebû ev çand mesela li ser Enqerê bêjin li vir 20 sal berê ewa jî wek gundewariyê dijîn. Eynî. Wek wisa bû lê ew jî guherî niha. Hevalê me li vir mezin bûne he. Belê. Dibêje farqa me gundiya tune bû. Belê. Hatin, çûyin, Belê. dawat, mêvandarî. Belê belê. Farqa me tune bû. Guherî. Guherî ew jî guherî. Mesela min gav dinê behsa cejna qurbanê kir ya. Belê. Ya mixabe kes neçû mêvandariya hevdî jî. Belê. Diçin betlanê. Ez rexne nakim. Yani min gav dinê got jina pîr behsa jina pîr kir ya. Qenc xera ez nabêjim. Em tespît dikin. Rast e. Yani qenc xera Em fotoğrafê dikişînin wan bêjin. Belê em kerem. em nikarin bêjin eva qence xera hûn şaş dikin. Ew îşê me nîne yani karê me nîne. Em fotoğrafekî dikişînin alîkî zanîstî em dikişînin. Û destê me de îstatîstîk jî hene mamoste. Hene hene. Hene. Em xwe jî nav dane. Belê. Em xwe jî nav dane. Bi rastî jî min malbata xwe gelek bîryana kiriye. De mamoste û betlane jî dibe. Erê em ê herin. Teqez herin. Erê. Gelek jî xweş bûye. Ez cejnê de çûm bi rastî jî gelek Min got jî me temaşe dikin. Ez silavê hemû ya re dişînim. Ez silavê xwe teva re dişînin hemû bînerên xwe re jî. Gelek mamoste. E, Tabî guherî pekî em dikarin gundekî nûjen ava bikin. Belê. Yani gund lazim e. Peki gundekî nûjen em dikarin ava bikin ya jî nekin? Mümkün e. Mümkün e. Belê. Navbera gundê nûjen çi heye zanî? Gundê nûjen de qurs hene. Antrenör hene. Derûnnas hene, civaknas hene. Ondan sonra her tişt vî de hene. Ev tu guherî ya. Belê. Min gav dinê goya her tişt heye bi tenê tiştek tune. Aborî tune. Aborî lazim e. Çünkü perekî mehkem dixwazin. Rast. Bi rastî jî tespîteke gelek baş. Û berê mala diciviyan niha qursa dicivin. Qursa dicivin. Tabii em em jî dibêjin bira şaredariya mezin ya jî yê piçûk şaredarî jî işte ek dikin ya qursa gelek qursa vedikin. Gelek jî baş dibe. Gelek jî baş dibe. Pêwîstiya zaroka jî van heye. Êdî êdî em gundekî nûjen çi qaydî ava bikin Em wî binirxînin, bifikirin, bidin pêşiya xwe. Belê mamoste, di vir de em navberekî bidin mamoste bira hevalê me û stranekî xweş bêjin paşê em dewam bikin. Şev û rojan xem û xeyalan tu yî Digerim nagerim lê tu tune yî Sûcim çi ye çima te hiştim çûyî Ketim me bextê te û Xwedêyo Nikarim zû were Dimirim zû were Bêbextê zû were Ketim me bextê te û Xwedêyo Nikarim zû were Dimirim zû were Bêbextê zû were. Wekî li cehnemê mame bi tenê Ka ew sonda te xwar soza te kanê Te got bimrim bijim ya te merdinê Ma hemî derewûn bêje zalimê Nikarim zû were dimirim zû were. Saet xweş, deng û dilê we sax be, mala we ava. Belê mamoste em sedemê guherinê de bûn û herî dawî me behsa gundê nûjen dikir. Erê. Sedemên din ê, mijareke gelek berfireh e. Ji ber wê yekê mamoste em ê xal bi xal li ser sedema bisekinin kerem kin. Tamam. Mamoste nika me goya gundekî nûjen Belê. pêwîst e. Em ê gundekî nûjen bikin. Gerekî dê û bav nêrîna xwe peşkekî biguherînin. Anê gorî vê demê. Belê. Ez behsa xwe van xalana bikim. Kerem kin. Nika ser înternetê em dinêrin dibêjin dayikê mukemmel, bêqusûr, bêkêmasî. Eva tiştek ne baş e. Em qusûr in, bêkêmasî nînin. Kêmasiya me tiştekî zef xweş e. Evî em ortê rakin. Mamosta gotinek xweş e dibê mirov bi kêmasiya xwe û mirov e. Rast e. Esa jî xweş e. Belê. Esa jî xweş e. Wek din wek robot dibin. Bak. Yanî hêst nabînin. Ew hêst diyar ew nabîne ku ew nebîne jî têkilî namîne. Namîne. Carna jî belkî me rexne bikin temaşevan, carna însana dinêrim gi benzemî şevdî dibin. Belê. Makyaja wan a, kincê wan a. Em sabûn taybetmendiya me sanki nema. Sanki kêm dibe yanî. Ji bo vê hayê dayik bav lê vê bizanin. Kêmasiya te xweşbûna te ye. Yanî tu bibe tu çiqa mervekî baş bibî heqa rind e. Tiştek nabe. Zarok wî hez dikin. Em binirin terapiya de derdikevin em jê re sual dikin dibêjin zarokatiya te çi tê bîra te? Ne xercdix tê bîra wan a, ne bavê min min re bir vî stand, erebe stand vê nabêjin. Bavê min ya jî diya min min gelek xweş guhdar dikir. Mamoste hevalê me anî li ser ekranê ew dîmenên ku te xwest. Erê. Belê kerem. Bira bisekine. Belê bila wisa bisene. Nika yanî ez xwe jî tînim bîra xwe bavê min ya jî dayika min çi min re pey xwe de hiştiye. Yanî hêst min re hiştine. Xweşî min re hiştine. Hezkirinê min re hişkirine. Belkî pî ber min giryane. Ew te re bûye bîranîn. Erê min gotiye demekî însanên mezin jî digirî. Çunkî ez bêjim ez bêqusûr im, zarok jî bêqusûrî xwe bide pêşniyar bike. Ez merivê bêqusûr zaf xweşam lê naçe, xwe digivşin. Tamê jî lê hinadim, direvim yanî. Merivê xwezayî xweşa me re diçe. Ev xala yekemîn ev e. Tamam. Yê duduya Em xwe gelek sûçkar dikin. Ez dayikekî baş im, bav im, min vî qîde, vî qîde. Sûçkariyê jî em vî de, sûçkarî baş e, merî xwe rexne dike. Ez vî qebûl dikim. Her kêmasiyê xwe dibîne. Em war bibêjin mamoste. Xeberdirî dê û bava re dibêje mamoste dibêje derfetê min hebûya, çi derfet çi dixwazî? Wale erebekî min baş hebûya. Min zaroka bibira betlanê, min bibira dibi ya zarok wî naxwazin kî. Zarok te re dibêje min ferq bike, min hez bike te re vana erê dema xwe bi min re parve bike mamoste herî girîng e. Rastî ev erê devê wî dibêje bavo min re vî bikire hevalê min vî kiriye erê wî dibêje ama bingehê de bin hişê de bilinçaltı jê re dibêje hezkirinê dixwaze. Mamoste ez li vir de em ê nav pirsê te de gelek pirs jî hene ez dixwazim yekî û em yê malbatên berê û yê niha em berewardê hev dikin. Erê. Û berê têkiliya dê bav û zarokan cuda bû. Yanî ew ê ew ê ku tu niha dibêjî Dê bavê me de tune bû. Tamam. Yanî qet em bêjin dem parve kirin û bi hev re gerîn bişne ew tişta tune bû. Nizam cewe hebe ez nizanim. Na rast. Belê bi taybetî herêmê qet tune bû. Otoriter bûn yê pirî. Belê. Niha jî dê bav heya destê wan tê û zarê xwe re û dema xwe parve dikin, bi wan re dileyzin, bi wan re diçin parka û her tiştî bi hev re dikin. Heya ku destê wan tê. Hinek demê wan tine ne tine nizanim. Em qayîl bûn lê nifşê niha ne qayîl in mamoste. Tamam. Sedema vî çi ye? Çünkü em tevlî hev bûn. Em tevlî hev bûn. Em tevlî hev bûn. Cana hez dikî. Cana înternetê tiştekî hîn dikî dibêjî ez herim zarok re vî qayî Ya em robot nînin çi? Dê û bavê me em behsa helwesta bikin xêlekî werin. Erê hişk bûn. Ama em me zano qaydeyê çi bû em zano mesela mamoste jî sabûn. Te zano mesela me bigota mamoste Abdullah yê mamosteyê matematîkê ye. Me zano qaydeyê çi ye. Hêrsayê çi tê? Çi hez dike me çi hez nake. Ew diyar bî. Nigasenî nekî. Ha rol guherîne ma. Ya zarok zarok te nik ev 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 dayik min çi dixwaze nizane kî. Tu ge hez dikî, ge şer dikî, ge dixeyîdî. Yani em dibêjin helwesta tevlîhev. Belê. Her tiştê de heye. Mamosta helwest jî li ser ekranê me ne. Erê. Belê kerem kin Erê. yek bi yek. Em yek em behsa helwesta bikin. Belê niha Derbas jûra bikin. Em derbasê li wir in paşê em li vir de cihê me em dewam. Mamosta nika sê hev helwest pêşiya me ne. Ez li vir jî dibînim. Helwesta em em vira sê heba dibînin. Belê. Berê civaka me de helwesta yekemîn helwesta otorîter, desthilatder bû. Yanî lê binêrin dê û bav mezin tê xuyan kirinê, zarok biçûk e. Têkilî ser dê û bava diçe zarokê. Rêzik zêde, qural qayde zêde, erê. Tu tiştekî şaş bikî ciza dikin. Encamê wî bellî ye. Erê bellî ye, bellî ye. Zarok te dinêre, dibêje ez vî bikim, eva yê min ciza bike. Qayde bellî ye. Pekî bandorekî ça Ser zarokî dike. Nika temaşevan ez behs bikim yê bêjin dê û bavê min piranî ev helwest e. Mesela helwestê otorîter çi dibêje? Kêm baverî derdikeve. Çima kêm baverî derdikeve? Çunku dê û bav rexnekirin pêş dike. Gelo min qenc kir, xera kir. Bawerî kêm e. Yê duduya, tirsa şaşkirinê ser zarokê bêhempa ye. Rast. Çünkü yani otoriterbûn tiştekî se derdixe zaten. Paşê yekî otoriter dibînî serê xwe berjî dikî. Nav jiyana wî de jî bandor dide ser. Yani yekî ku wî hêztir bîne xwe ditewîne. Ditewîne. Ama yekî wî binketî dibimîne jî Eynî mîta wî û. Yanî çi hatiye serê wî ji dine serê wî. Loma û dibistana de zorbetî gelek zêde ye. Dê û bava xwe dibîne. Belê. Merivekî serhildêr bibîne. Belê. Serê xwe berjîr. Ditemise, ditemirisîne. Ditemisîne. Xala çaremîn biryardayînê de zehmetiyê mezin dikişîne. Çünkü du dil dibîne. Çünkü ba, gelo bavê min qebûl bike, diya min qebûl bike. Hinde rêyê de xwe tune. Tiştekî din ê nav de. Her tim erêkirinê dixwaze. Erêkirinê dê bavê. Belê, ya dê bavê dixwaze. Erêkirina mezin dibê jî dixwaze ha. Belê. Yani issa mezin jî devam dike. Rast e. Mesela tu biryarekî didî dibêje hele bis ez bavê xwe re diya xwe re bibêjim. Kekê xwe re vekim. Çünkü biryarê Xwe sere xwe nikare bêje. Hîm nebîye, zarokatî dê hildaye evî. Civaka me de zêde ye. Berê daha zêde bû. Yê yê pêşê me rast e, nifşê pêşê me ona Nika kêm bû. Nika kêm bîye. Nika yê tevlîhev daha zêde ye. Yê ku pişt me tê qet nemaye. Erê. Otorîter kêm bû. Belê gelek kêm bû. Hê hene yê yê îsa hene. Belê belê yê hene. Erê. Lê ama bira temaşevan jî bizanin evan helwestana carna bav pêşketiye carna dê pêşketiye. Dê pêşketiye rast e. Xalekî daha xwe îfadekirin de zehmetiyê dikişîne. Belê. Gelo min şaş kiriye, min qenc kiriye, xera kiriye. Yê çar jî eva zaf girîngiya min dikişîne. Hêrsekî veşartî Nav dilê wî de heye. Erê. Eva bala min dikişîne. Belê. Tu dinêrî nişkî va ek derket. Hêrsekî. Encin dibiriqe. Dibiriqe. Nişkî va dibiriqe. Eva helwesta otorîter. Belê. Yanî çi bû? Dê û bav mezin. Bi taybetî tiştê neyînî tê de heye. Em wer bêjin. Yanî issa ha cana yê tiştê erînî jî heye ama em gelemperî lê binêrin tiştekî erînî tune neyînî heye. Belê. Erê. Eva helwesta duyemîn mamoste. Helwesta duyemîn em parve bikin. Belê. Helwesta serbest. Belê. Yanî helwesta şimarix. Niha ya dema me ew e mamoste. Kerem kin. Dê çi dibêje, bav çi dibêje? Zarokatî vana dest min neketin. Zarokekî min tenê heye. Bihêlin. Dilê wî çi dixwaze bira bike. Carna jî dapîr bapîr sa dikin. Ji xwe mamoste yê ku zarokê xwe re nekiribe niha neviyê xwe re dixwaze. Wisa. Bihêlin. Neviyê min rehet bihêlin. Tamam rehet bihêlê ama bê sînor jiyan diçe. Tiştekî balkêş ez bêjim mamoste bi taybetî û heremê gelek zêde ye û rojekî zarokê xwe hilnedane maş nekirine pê re neleyîstine tu tişt nekirine. Erê. Niha nebiyê xwe û hembêza xwe dernaxin. Erê, erê. Yanî we çima vî nîşanê zarokê xwe nekir? Dibêjin ya zarok gûz e. Belê, kaklî guzel. Ew jî kalkî. Belê, ew jî wisa hinceta wan e, xwe wisa xilas dikin. Lê belê zarokê xwe re yanî nayê bîra min û dê bavekî zarokê xwe hildaye pê leyîstiye, pê re şabiye, pê re dem derbas kiribe. Tiştekî wisa tune lê belê niha neviyê xwe re Halbikî çi derfetê wan hebe ji bo wan heyvî re çi ye? Gerekî rê te jî nîşan bide. Me diya gundê berê rûspî bûn. Belê. Rûspî niga bîye zimîte zaroka. Mixabin. Peki em behsa sînor ji peşkek bikin. Belê. Sînor çima watedar e? Belê. Yani sînor însana de lazim e ne lazim e? Em zikê diya xwe da sînora de mezin bûne. Rast. Lê binêrin zarokekî tu diçî ber behrê ditirse. Çunki sînor tune. Rast e. Însan sînora hez dike. Sînor çunki mera evlehîkî mezin dide. Zarokekî sînora xwe bizane xwe Evle hîs dike. Belê. Destûr hildire. Desthilatdar dibe. Belê. Yêra xwe zane. Zarokên bêsînor mezin bûn kêmasî û sixintikî mezin dikişînin. Sînor nebe. Tiştekî gelek balkêş. Sînor tiştekî gelek girîng e. Sînor nebe nabe. Lê vê demê de gerekî sînor hebe ema wan sînorana rêzikekê hişk na. Alîkî nermî gerek Yani em li ser helwesta serbestbûnê diaxivin niha mamoste. Belê. Çünkü serbestbûn bêsînorî tê. Rast e. Zarokekî tiştek hat serî binê re direve tê dikeve cîkî qunçav. Rast e. Çima? Çünkü ora sînor heye. Sînor me re diparêze. Berê yani kevno şope em kevnarî binêrin. Însanê berê jî ketine kevşta. Rast e. Çünkü şikefta. Şikefta. Ciyê piçûk te xwe veşartiye. Çünkü tu dizanî derdorê te girtiye. Tu xwe evle hîs dikî. Sînor jî eynî mîtayî ye. Bê sînor nabe. Zarok zarok erê dibêje sînor xwe hez nakim ama bawer bike her zarok sînora dixwaze û hez dike. Dê bav dibêje na zarok sînor ez didime digirî. Bawer bike tu sê cara ser bisekinî cara çara zarokê sînorî yê hildide. Ama şertekî heye. Gerek tu sînorî mantiqayî, vatayî Bidî fehmkirin. Fehmkirinê. Belê. Yani gerekî zarok jî îkna bibe. Civaka me de sînor axte pirsgirêk tê. Yan gelek zêde yan qet tune. Yaw nabe. Yani ew hevsengî ev. Ev tevlî hev dibêjin. Belê belê. Yani helwesta tevlî hev zaroka mehf kiriye. Belê. Behsa serbestî peşkê daha bikin. Kerem kin. Erê. Serbest tiştê erênî jî tê serê vana. Merivê serbest Xwe rehet îfade dikin. Biryarê rehet didin. Zehmetî zêde nakişînin. Lê ema axte tiştekî sînor ketin pîşiya wana mamoste mesela dibêje ev peyvîra te ye qebûl nake. Berpirsiyariyê nizanin. Na nizane. Çünkü nizane kî. Yani issa issa hîm nebiye. Yani disiplînê jî nizane wasa bêje. Hevaltî ana jî kêmasî ye. Mesela heval re tu di herî geştiyarekî tu dibînî dixeyde. Gotina yê tine kî merivê serbest direkt dixeyde. Qebûl nake. Gerekî yani bencîl dibin. Rast. Esa hîn bûye ya. Tu îlk bila tu ne gotina min bikî. Min gotina te nekir, ez ê bixeydim. Te re şer bikim. Peyvira xwe jî nakim. Serbestî vê ayî de jî neyînikî mezin dide ser kesayetê însana. Ez tiştekî bîrkirî bira nebîne. Yê serbestî barke Bes bes hat fehm kirin. Erê serbestî nizanim dikarim bidin. Belê hevalê me dîza bîne ser ekranan belê. Erê em roj jî bidin nîşandan. Serbestî de zarok mezin e. Belê. Dê da dê bav piçûk in. Belê. Dibistana de jî dibistana de jî Belê, mamoste yê didiya binêrin. Belê. Dibistana de mamoste yê pirî van zarokana tengasî dike. Belê yê ku herî ji wan re tengasî derdixe ev hel yê ku vî helwest de mezin dibin. Em wisa bêjin. Belê mamoste xala sêyemîn. Xala sêyemîn li vir bê alaqa, helwesta bê alaqa. Belê. Helwesta bê alaqa tiştekî girîng e, civakê de kêm e Ama sankî yê zêde bibe. Zarok û dê bav malê malê de eynî mîta mêvanan in. Têkilî navbera wan de tune. Belê. Rast e mamosta li wir tu têkilî nayê xuyanê. Têkilî tune yanî. Zarok tiştekî nû ava dike. Belê. Dê û bav tiştekî nû ava dikin. Mamoste hêdî hêdî şengî civak li ser wê aliyê diçe. Ê tabî bê bê alaqa yanî. Belê. Yanî tu sere xwe bijî. Ez serê xwe bijî. Zarok bînin pîşiya xwe, zarokekî îsa bînin ber ber çavê xwe. Zarok serê xwe dişo, nanê xwe çêdike, bi rastî jî pêşketî jî dibin. Çunkî serê xwe mezin dibe. Tamam. Carna jî mecbûr dimînin evî jî bêjin. Çunkî dê bav gav dinê goya îstatîstîk gelekî dilê me ra değişîne. Bi malekî de dêkî tenê zarokek tenê, bav tenê zarokek tenê sedî danzdeh ye. Eva zaroka yan mecbûr tenê Yê hînê tenêbûnê be. Hînî tenêbûnê jî dibe yanî. Jiyan jî evî dide pêşiya me. Evan zarokana çi tengasî dikişînin? Em peşkekî wana jî binêrin. Zêde xem û stres ser van zarokana heye. Belê. Baweriya însana kêm e. Terkkirinê ditirsin. Yani he têkiliya insana çünkü nedîtiye. Belê. Tu jê re merhabekî didi gelo Pratik wan tune mamosta wan bêje. Nedîtiye. Nedîtiye. Tu jê re merhabekî didi doje gelo bin vî de tiştek derkeve. Tiştek me bixwaze. Tenê jiyanê hez dikin. Bi tenê serê xwe tevgerê dane. Ê eva zarokana van pirsgirêkana dikişînin. Civakê dûr dikevin. Erê. Têkiliya mirovan jî sînora Yani nikare dayne. Nizane çünkü nedîtiye. Belê. Nedîtiye yani. Çünkü xwe sere xwe mezin biye. Xalekî daha xwe bawerî jî kêm e. Belê. Hestên xwe jî zor îfade dike. Kes guhdar nekirî. Belê. Daha daha rastî hestê xwe bêje kes guhdar nekirî gerek tu ne kes hestê xwe bêje. Yani yani çi çi gerek heye? Ez hestê xwe te re bêjim. Yekî guhdarkirî tune be Tu hestê ji yekî re bêjî. Kes hemberî min tune be, kes min fehm neke ez çima hestê xwe ji çima bêjî? Fikir ramanê xwe bêjî. Tabii çima bêjî? Xalekî daha gelek serbixwe hereket dike. Belê. Bi tenê. Yê bêalaqa jî memnûn. Belê belê ew jî temam bû mamoste. Di vir de em navbereke stran bidin paşê em dewam bikin. Tamam. Kerem kin. Saet xweş malê ava deng li dinê be. Belê mamoste em li ser serbestbûnê bûn zarokê serbestbûn tiştê ku em lê zêde kin heye an na em ku derê ma nedikirin li wir de dewam bikin. Ez pêşî dubarekî bikim. Kerem kin. Me got helwesta otorîter desthilatdar, helwesta serbest, Serbest. yê helwesta bê alaqa, Bê alaqa. yek dama. Belê. Helwesta zêde parastî. Belê. Vê demê de gelek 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 zêde helwesta parastî hene. Belê. Hayal bikin Zarok sankî xistine nav qavanozekî. Belê. Zarok sekiniye. Dê û bav. Her tiştê zarokê ew dike. Her tiştê bi xwe pêk tîne mamoste belê. Çi hewcedariya wan hebe sparteyê her tişt her tişt. Her tiştî dikin. Li der dorê zarokê diçe tê. Navê popûler dayikê helîkopter jê re dibêjin. Eynî bi te helîkopterekî belê. Rex zarokê diçe tê. Ber dibistana van dayikana tu dibînî. Her tiştî ama. Parqê li gel zarek zarokê xwe ne. Her tiştî. Û naçin naşine dikana ber derî dikan ber derî wan naşin nan bînin bi xwe dikin. Bawer bike. Her tiştê wan. Heya ku nan yanî min ber çavê xwe jî 12 13 saliye hê nan bi xwe destê xwe dine zarokê xwe. Mixabin. Belê. Yanî tiştekî acayîp Yanî tabî em vira temaşevan jî temaşe dikin. Yanî ez zanim dayikê êsta jî pêşberî me ne. Çunki zêde ye yanî. Em zanin çima vî qaydî ketine tevgerekî em jî zanin ama eva helwesta jî tengasîkî mezin ser zarokê dide. Ser zarokê dide. Dê û bava ra xeber dirin dibêjin da zarok qe pêşî tune yanî qe ne zewcî ye. Civan civana re hey ek dikin anket ma dikin dibêjin tu zarokekî çi qaydî dixwazî? Doje zarokekî serketî, evlehî, hunermend, hunermend, jêhatî, bedev, paqij, xwe bawer, hêstê xwe baş bêje. Hatta eva anegorî Tirkiye û Ewropayê jî pêşniyar kirine. Ez dixwazim vî bixwazim bêjim. Tirkiye evana pêşketine dibêjin mirovekî baş, rêzdar, girêdayî malbatê û serkeftî. Belê eva yê ku Tirkiye bersivê wan dane. Yanî dê û bavên Tirkiye hez dikin zarok vî qaydî be. Tamam. Yê Ewropayê çi çawa hez dikin mamoste? Şaşîkî mezin. Belê. Çi dixwazin? Dibêje bira serbixwe be. Tamam. Bira xwe baş îfade bike. Baş e. Kesayetikî jî bira xweş bibe. Xwe tijî bike, xwe nas bike. Belê. Balayî çi heye serî balî bira xwe bibe pispor. Belê. Çi balî hebe bira hebe. Fark nake. Bira zarok xwe nas bike. Yê dawiyê jî jiyanekî hilbijart. Vê mafeyê jî tê bira cêva ku zarokê me de hebe. Belê. Navbera me civakên dinê de gelek farkî tê de. Baş e mamoste encamê de tişta ku em dixwazin me bersivê me wisa em gorî bersivê xwe zarokê xwe mezin dikin yanî Ewropayî gorî daxwazê xwe bersivê xwe zarokê xwe mezin dikin. Her dik jî tune. Belê. Çünkü yê dinê jî baş e. Ez ceka bixwînim? Belê. Ka evna evna. Na yanî yê Ewropayî gorî wan daxwazê xwe zarokê xwe mezin dikin. Erê mezin dikin. Lê yê me gorî daxwazê xwe zarokê. Ew jî pêş tune. Çünkü helwesta me ez dijmêrim. Belê. Çünkü helwesta herî pêşketê helwesta demokratîk e. Gerekê em wî hîn bibin, bidin pêşiya xin. Ve helwesta zêde parastî bidin ber çava xin. Belê. Yê demokratîk, yê otorîter bide ber çava xin. Yê serbest bide ber çava xin. Bê eleqedar. Erê belkî tiştê erênî nav de hebe lê bi taybetî li ser kesayetê, kesayeta zaroka tiştê neyînî yanî bandora neyînî de ser zaroka. Belê. Mesela zêde parastî bide ber çava xin. Zarokekî Sere xwe naşo. Belê. Nanê xwe naxwe. Bi tenê naçe. Ya dibistana min nêzîkî malê ye. Belê. Ez dê û bava dinêrim 300 metre ye. Zarok çente bi avîtiye pişta xwe, dayik bi avîtiye pişta xwe, destê wî girtiye. Ya mixabin 300 metre ye ya. Belê. Eva zarokan nikare were dibistanê. Derketine jî pêşiya ber dere dibistanê disekinin. Trafîk vî qaydî ye. Rast. Mamostek jê re tiştek dibêje. Tê mamoste re dibêje tu xelet î. Te travma psîkolojiya zaroka min çêkiriye. Ya bêhêle ya bêhêle navbera mamoste û zarokê de ye. Zarok xeletiyê bike yê pêş keve. Yê dudiya vê mijarê de masûkên min heye kas yê piçûk yê mezin. Ya zarokekî 17 salî nikare zebeşekî qut bike. Mixabin. Nikare solê xin girî bidin. Mixabin. Xwe lîf bike. Serê xwe bişo. Serê xwe bişo. Ê evna kêmasî paşê jî nabe. Sibê evna te li civat civakê be mamoste. Nikarin civakê de cî bigirin. Peki ev boşanma behsa boşanmayê dikin ê boşan. Em ê bihatina ser wî jî mamoste kerem bikin. Ya lêkolîn kirine. Belê. Te çima zewaca te pêş neket? Belê. Ew got dibêje ez dê û bavê min ew dibêje dê û Dê û bavê min. Ew dibêje ez pêşketî me ew dibêje ez pêşketî me. Dê dibêje mesela xesî dibêje bûk tu nikarî kurên binêrî. Belê. Xesiya dinê dibêje tu kure min nikarî. Xwî bikî. Evna mezin bûn artık mala te qediya çû mala te derket. Bû kesayetîkî cuda malekî ava kiriye dest texin dest texin malê bikişîne. Dayik dikişîne e zarok hîn bîye pêsîra dayikî jî bernade. Rast. Be şerê me ev e yanî şerê me tiştekî giran e yanî em dibêjin mesele zarokatî falan ne em pêşeroja civakê qeyb dikin. Belê mixabin. Mixabin ev rîska jî heye mamoste. Zaten rîskekî gelek mezin e yanî. Her kes çavê xwe destê xwe gerekî malbata teze zewicî destek bikişînin. Bihêlin bira bikevin, rabin, şer bikin ama ewna yê rêkî xwe re vekin. Hûn şîrove jî nekin. Belê. Eva pirsgirêka ji pîşiya me ye. Sedî 35 derketiye. Û rêja hevberdanê. Sedî 35 malbata tesîra malbat. Ha belê belê li ser tesîra malbata hevberdan. 35. Sî gelek zêde. Gelek zêde ye yanî. Gelek zêde. Ji xwe ew sedemên din ê jî mamoste ji ber ku piçûkteya wan de û dê bav û baş em bêjin gorî rê û rêbaza û mezinek e encam jî zewaca wan de tê nîşan. Yanî xwe têxe dewsa wî zarokî. Belê. Te yek salî inda kir, sê salî inda kir, pênc salî ev çunke evna pêşveçûna însanan e. Heş heş dema de em pêşve diçin. Her demê de tu nahêlî zarok geş bibe. Çi qaydî zîl bide mîta darekî geş bibe, hêşînayî bide. Tu nahêlî kî? Tu jî geş nabî, ew jî geş nabe. Rast. Mixabin. Erê. Em behsa zêde parastî jî me kir, me got dayika helîkopter. Dayikekî popûler da heye. Ez qalayî jî bikim, ev jî xweşa min diçe. Dayika piling. Belê. Erê, dayika piling. Evna jî bi tenê dibêje zarok tu ne serkevî, Herî zanîngehekî zêde heftekî beriya vê zarokek hat cem min polê da biye yekemîn. Nodî heşt sê yêz daye. Digirî mamosta anîn cem min. Keça min tu çima digirî? Doje malê diya min vê sonucê wê. Vê encamê ne razî ye. Ne razî ye. Çima? Te çima sed hilnedaye? Ya polê de biye yekemîn? Belê. Têra te nake. Zarok Xwe berdaye. Ber diya xwe dikeve. Ber diya xwe dikeve. Me pêşiya bernameyê got ya zarok nodî heşt derbas kiriye biye rêjeya duyemî bav du hefte jê re dixeyite. Evna piling in. Belê. Dibêjin serkeftin, serkeftin, serkeftin. Mixabin mamoste yanî ev mînak gelek in lê belê Bira dayik û bavik jî ez jî pêşniyarek bira pêşê vî xwe bipirsin. Em zarokî zarokekî serkeftî dixwazin yan jî zarokekî baş dixwazin. Yanî ev pirse gelek girîng e. Yan jî zarokekî serfiraz. Belê yeke serfiraz. Yanî serfirazî ne bes xwendin tenê ye. Tenê nîne. Yanî gelek qadê jiyanê hene dikare gelek qada jî ser bikeve. Îş xwe eva ezmûn e wekî te got û bi milyonan kes dikevnê nava wan de yê 20% an 30 yê qazanc bikin 70% jî Yê yanî nikarin qazanc bikin wer bêjin. Yê ev na jî nav jiyanê de yê cî bigirin. Hevalê me ne ya. Hemû jî heval. Tev dijîn. Belê belê ev na jî yanî ev na jî ferdeke vê civatê ne. Ji ber wî derfet jî pirin lê belê dibê pêşî meriv haya xwe ji xwe bi xwe hebe. Ha ji xwe hebe şey gelek baş e. Mamoste pênc deqê me maye. Baş e. Mixabin yanî gelek zû derbas bû. Zû derbas bû. Gelek pirsên me jî maye. Ez dixwazim bi pirsekî dawî Em bipirsim em gorî wî jî bername bigirin mamoste. Ew hine dê bav û gotinê wan û yek jî tiştê ku dikin hev nagrin nakokî heye. Erê. Ew bandorekî çawa li ser zaroka dike. Yani de dibê helwesta wan tiştê ku dibêjin tiştê ku dikin li hev nagire. Tabii. Ev li ser zaroka bandorekî çawa dike mamoste? Bi rastî me nav bernamê de bersîvayî da. Me got helwesta tevlî hev. Belê. Gerçekten bandorekî zextekî mezin dide ser zaroka. Me em me qala her tiştî kir ama qala tiştek me nekir. Kerem kir. Yê herî baş me nekir. Ba, helwesta demokratîk. Kerem kir mamoste. Em behsê bikin pênc Kerem kir belê belê zaf baş dibe mamoste. Bira heval bixwazim wê slaytê vekin. Belê mamoste ya slayta me ji li ser ekranê me belê. Helwesta demokratîk çi qaydî ye? Ez pêşî şaşikî dûz bikim. Belê. Nav civakê dibêjin ez zarokê xwe re bûme hevalbend. Belê. Na em zaroka re nikarin bibin hevalbend. Ewa zaten ne mumkîn e. Em dê û bav in. Belê. Ewa jî zarok. Xwe jiyana wan de yek dê bav heye bihêlin bila ew dê bav jî rola xwe bike. Erê. Slaytek dinê hebû. Nexêr slaydek me dinê hebû. Erê. Belê. Mamosteyê niha hevalê me bibîne. Em nikarin bibin heval. Belê. Hevaltî tiştek dinê ye. Peyvira me zaroka re sînordanî ne. Belê. Rol modeltî ye. Sayî ne. Belê. Erê em vana. Belê mamosta. Belê. Lê binêrin du hev gulover heye. Belê. Zarok û dê û bav têkilî navbera wana de heye. Belê. Û ewan gulovaran eşît in. Zarok ser bav xwe nabîne, dê û bav nabîne, dê û bav jî ser zarokê xwe nabîne. Û û renga reng. Belê. Her tiştê de heye. Têkilî jî du alî ye mamoste. Du alî ye. Her alî jî tê diçe belê. Lê bala te bikişîne reng û reng e. Belê. Her reng jî heye. Xweşî jî tê de heye. Vir de xeydandin jî heye. Şer jî heye. Belê. Nirxandin jî heye, xweşî jî heye. Ninga min got ya ser medya civakî. Yani navê jiyanê de çi hebe di nav van têkilî de jî hebe. Ser medya civakî ev tune. Belê. Sariye medya Xweşî civakî heye. her tişt makyaj e. Belê. Em wî qebûl nakin. Nav civakê de her tişt heye. Yê demokratîk dê û bav têkiliyê bike ser zarokê çi tesîrî dike? Ez wî behsa wî Belê. Zarokên demokratîk mezin dikin xwe bawer in. Çi kiriye? Belê. Çiye dikanê nan kiriye. Pere rê de inda kiriye. Berpirsiyariya xwe zane. Erê. Em wisa bêjin. Pere rê de inda kiriye. Belê. Bav gotiye tiştek nabe te çima inda kir bavo min cêwa Vekirî. Vekirî hiştiye. Cara dudiya caka dişîne vê carî digire. Yanî beramberî hevdî nav jiyanê zarok nîşan dide. Sivrê top dike zarok sivrê alîkarî dike. Yani destûr jî dide zaroka. Yê dudiya dikare hêsanê biryara xwe bide. Yani diçî tiştekî alvêr bikî dayikên dinê dibêje tu ne vî xwikî. Eva zaroka dibêje na ez ê vî xwikim. Eva li min tê ez vî dixwazim. Erê ez vî dixwazim. Dayik jî dibêje na eva vî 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 qayîtî ez naxwazim tu vî bixwazî. Yani navbera xwe de nîqaş jî dikin. Hevdî îkna jî dikin. Yê sisiya hêstên ramanê xwe bi azadî dê û bavê xwe re dibêje. Dê û bav jî azadî fikra xwe jê re dibêje. Vê vê malbatê hayal bikin. Belê. Ew zaroke geş nabe. Gelek jî geş dibe mamoste. Xalên dinî jî hene. Dema me jî bar ke. Kerem ke ma deqekî me maye kerem ke. Yani deqekî me maye. Malbata demokratîk gerekî em xwe bidin malbata demokratîk hîn bibin. Belê. Reklama ji arê derxin. Belê. Bi rast gelek tiştekî baş. Em rol me dara pêşiya xwe zêde bikin. Xelasbûna me ya civakê jî mamoste. Civakê. Belê. Ya Bi tenê em na. Belê belê. Tenê. Ji xwe malbat helwesta demokratîk civakî ye. Helwesta demokratîk e. Mamosta siheta we xweş gelek spas dikim bi rastî jî gelek û zanistên taybet hebûn ez hêvîdar im bînerên me jî feydekî lê dîtine mêvanê me îro şêwirmendê derûnasiyê Enver Tübek mamoste mala te ava. Gelek spas. Spasdar im ji te re hezar car mala te ava û orkestra me stranbêj Zelal Yêler deng û dilê te sax be mala te ava muzîkjenê me Burak Aygün Alîcan Koçer Sayim Erten mala we ava dest û dilê we sax be. Belê bînerên ezîz mixabin em îro jî hatin dawiya bernama xwe, sibê dîza heman saetê em ê li gel hev bin, heya sibê bibînin nav xêr û xweşiyê, bibînin di nav aramî tenduristiyê de, bibînin di nav jiyaneke bi kurdî de. Xatirê we dem baş. Derdê yarê dil bi kulo Canê eşqê avî tilo Eman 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 dilo Eman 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 dilo Ji derdê.